Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 ê Gulanê 2025 Şemî. Li Brukselê saet 13, li Amedê 14. Gudarên hêja em ê bultena rojê pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Endama Dîwana Kongreya Duwazdemîn a PKK Xalîde Engîzek li ser kongreyê nirxandinên berfireh kirin. Xalîde Engîzek diyar kir ku wan kongreyeke dîrokî li dar xistiye û got, pkk di hemû cûrê hucreyên me de zindî ye. Pkk weke desteneke azadî û vejînê di dilê me de textê xwe çêkiriye, ew ê heta dawiyê bijî. Li ser perspektîf û pêşdîtinên rêbertiya me, partiya me ya ku berî 52 sala li ser hatibû damezrandin, paradîgmaya a reyal sosyalîzmê ya ku sosyalîzma dewletî esas digirt û ya ku mîadê xwe temam kiriye, li ser esasî derbasbûn û ketina paradîgmaya sosyalîzma demokratîk kongre xwe me li dar xist û di vê kongrê de pkk biryara fesa xwe da. Yek jî tekoşîna çekdarî hat bi encam kirin, hat bi dawî kirin. Pkk di van 52 salan de li Kurdistanê pirsgirêka hebûnê re çareserî dît. Kurdîtî û nasnameya kurdîtiyê ya ku li derdora pkk weke klan derket holê, ev kurdîtî mezin bû, mezin bû, mezin bû, bû bû bi milyona. Wan deman, di nava van deman de tekoşîneke bêhempa hat meşandin, tekoşîna çekdarî hat meşandin, tekoşîna rêxistinî hat meşandin, tekoşîna zayendî bi hêz hat meşandin. Di vê oxirê de 45,000 şehîd zêdetir wekî rêheval, kadroyê pêşeng û ji çar parçeyê Kurdistan, ji gelên cîhanê weke rêhevalên enternasyonal û ji jin û mêr û ji welatparêz gelê Kurdistanê şehîdê me çêbûn. Bi hezaran gelê me di encama şer de koçber bû, ji cî warê xwe bû. Xwezaya Kurdistanê di qirkirinê re hate derbaskirin. Em minnetdarê wan hevalan e. Van hevala ne tenê tekoşîn dan û canê xwe dan. Van rê hevala ji bo me rêya me ronî kirin, ji bo me bûn pîvan. Ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo mirovahiyê tevayî Rêber Apo her tim pkk weke weke aracek, weke amûreka pê gihêştina sosyalîzmê mezin kir. Her şervanekî azadiyê ê ku gotina heqîqetê gotin û bi bedela wê canê xwe dan, ji bo wê Rêber Apo heqîqet li ser lingê wê da rûnişkandin. Pkk weke destaneke azadiyê, destaneke vejînê di dilê me de textê xwe çêkiriye, ew ê heta heta jiyan bike, ew ê heta heta bimîne. Tekoşîna me wê berdewam bike. Cureyê wê dibe ku were guhartin ama tekoşîna me bi her awayî wê berdewam bike û em ê di şopa Rêber Apo de weke tevgera Rêber Apo, tevgera Rêbertiyê em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Em jî serbilind in ku em şervan û milîtanê Rêber Apo ne. Kî em dikarin bi perspektîfa Rêber Apo xwe ji krîzên îdeolojîk ê xetê rizgar bikin û tam bikevin xeta sosyalîzma demokratîk. Weke Rêber Apo jî gotî, heyecaneke mezin em jiyan dikin. Heyecana înşeya civaka demokratîk ya sosyalîst em jiyan dikin. Şiyar Amed got, Kongre ji bo banga Rêber Apo bû bersiva herî bi wate. Yek ji delegeyên Kongreya Duwazdemîn ya PKK Şiyar Amed li ser kongreyê ji ANF'ê re axivî. Şiyar Amed diyar kir ku kongre li ser banga Rêber Apo kom bûye û wiha axivî, Kongreya fesîx û bidawîkirina tekoşîna çekdarî ji banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk de bû bersiva herî bi wate. Ev kongre her çendî kongreya fesîxkirin û bidawîkirina tekoşîna çekdarî ya PKK be jî di heman demê de destpêkek nû ye. Divê were zanîn pkk di tekoşîna xwe de li herêmê li qada navneteweyî di xebatên enternasyonal de asoyek nû da çêkirin. Kongreya destpêkê ya pkk li dijî têkbirina fermana mirinê ya li ser Kurdan pêk hat. Kongreya duwazdehan jî li ser bingeha azadiya destpêkirina pêvajoyekê îfade dike. Şiyar Amed li ser bandora banga dîrokî ya Rêber Apo û Kongreya PKK'ê jî van nirxandinan dike. Ev kongre hinceta hêzên ku pkk krîmînalîze dikirin ji holê radike û hêviyeke mezin belavî hemû cîhanê dike. Rêber Apo deriyên nû vekirin. Em hêvî dikin ku hemû hêz vê yekê rast bixwînin û wate bidinê. Ji bo avakirina sosyalîzma demokratîk û civakî ji her demê bêhtir divê em bi civakê re bibin yek. Eşkere ye ku kongreyê berpirsiyariya xwe bi cî aniye. Pergala ku li ser înkakirina Kurdan hatî avakirin darbe xwar. Êdî dem dema avakirina civaka demokratîk û azad e. Lewma em dikarin qala serketina îdeolojîk a Rêber Apo bikin. Eger mirov li ser vî bingehî nêzî kongreyê bibe wê bi wate be. Tirkiye mecbûr e ku biryarên DMM'yê bi cih bîne. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê biryar da ku mafê hêviyê yê Rêber Apo hatiye binpêkirin. Di ser biryara DMM'yê re deh sal derbas bûn. Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê jî heta îlona îsal dem da Tirkiyê. Lê belê Tirkiye heta niha di vî warî de ti gav neavêtiye. Endamê IHD'ê Mehmet Kenkeş biryara DMM'yê û mafê hêviyê nirxand. Kenkeş di axaftina xwe de wiha got, Li gorî hiqûqa DMM'yê pêwîst e qanûna înfazê ya cezayê nû ve bê sererastkirin. Tirkiye weke aliyekî peymanê navneteweyî tê xwestin ku li gorî vê tevbigere. Bi rastî jî madeya nodemîn a destûra bingehîn pir zelal e. Di destûra bingehîn de derbarê pêkanîna peymanê navneteweyî di hiqûqa navxweyî de heye. Girtiyekî ku di nava şert û mercên giran de cezayê muhabetê dixwe, di tevahiya emrê xwe di nava tecrîteke giran de tê girtin. Ji têkiliyên xwe yên civakî tê veqetandin û bi rengekî bêçare mehkûm û tenêtiyê tê kirin. Ev rewş bi cîhneanîna mafê xwe yê hiqûqî yê hebûnê re derfetên vegera tekakesî yê li civakê bi temamî ji holê radike. Her wiha divê were zanîn ku Birêz Abdullah Ocalan di vê çarçoveyê de di bin tecrîteke gelekî giran de ye. Serokê Yekitiya Zanayên Kurdistanê ya Şaxa Herêma Germiyanê Îdrîs Jaleyî da zanîn ku peyama Birêz Abdullah Ocalan peyama Îslamê ya ji bo aştî û jiyana hevbeş e û got, Ez heya dawî piştgiriyê didim hewldanên ji bo aştî û destxistina mafê Kurdan. بێگومان میللەتی کورد چەندین ساڵە لە پێناوی بەدەستهێنانی مافی ڕەوای خۆیا چەندین شێوازی تاقی کردۆتەوە، شەڕ و کاولکاری و خوێنڕشتنی بەسەرا هاتووە. ئەمڕۆ بارودۆخێک هاتۆتە پێشەوە کە ئاشتیخوازی بێ و بە ئاشتی ئەو دوو نەتەوە گفتوگۆ بکەن و دانیشن و ئاشتی بکەن و کاری ئاشتی ئەنجام بدەن، بێگومان کارێکە هەم خوای گەورە پێی خۆشە و ئەگەر بێت و لایەنی بەرامبەر یان بڵێن هەردوو نەتەوەکە لە ئاشتیەکەیانا جدی بن لە کارە ئاشتی خوازیەکەیانا و سەر بگرێ بێگومان بنەمای ئەو پەیامەی عەبدوڵا ئۆجەلانە کە ڕازییە بە ئاشتی و ئاشتی خوازی و کاری ئاشتی. بێگومان خاوەنی پەیامی پیرۆزی ئیسلامن و لە هەوڵی بڵاوکردنەوەی پەیامی پیرۆزی ئیسلامدان، ئاشتیش یەکێکە لەو ڕێگایانەی کە ئاینی ئیسلام داوایەکا، بۆیە زانایانی ئاینیش پێیان خۆشە ئاشتی هەبێ، چونکە ئەوەی بە ئاشتی خوازی ئەکرێ و ئەوەی بە ئاشتی ئەنجام ئەدرێ بێگومان لە هیچ بوارێکی ترا بەو شێوەی ئەنجام نادرێ، بۆیە زانایانی ئایین نەک لە کوردستان لە هەموو دونیا پێیان خۆشە ئاشتی خوازی هەبێ ناو هەموو نەتەوە و گەل و نەتەوە و ئاینزا و مەزهەب و دینەکانیشا و زیاترە و لە پێشتر پێیان خۆشە ئاشتی لە کوردستانا هەبێ و بەتایبەتیش لە باکووری کوردستان کە چندین ساڵە شەڕ و ئاژا کوشتاری تێدایە. هەموویان لە ڕووبەڕووبوونەوەی ئەو تەحەدیانەی کە ڕوو ئەکاتە نەتەوەی کورد یەکدەنگ و یەک هەڵوێست بن. Çalakvanên Ranyayê diyar kirin ku pkk qonaxa dîrokî ya pêwîst bû temam kir û ji bo wê pêwîstî bi xwe nûkirinê û qonaxeke nû hebû. Çalakvanan da zanîn ku pêvajoya Rêber Apo pêngaveke mezin e û hêvî dikim ku Kurd wê vê çarçoveyê de bigihîjin mafê xwe. دیارە پەکەکە قۆناغی مێژوویی خۆی تەواو کرد، ئەو قۆناغە مێژوویەی کە پێویست بوو گەلی کورد لە لەناوچوون ڕزگار بکات، ئەم ئامانجەی بەدی هێنا، ئەم ئامانجەی پێکا، توانی ئەم ئامانجە بپێکێت، بۆیە پێویستی بە خۆنوێکردنەوە و قۆناغێکی ترە. نەتیجە دەگەینە ئەو قەناعەتەی بەڵێ کە ئەو لێکدانەوانە عەبدوڵا ئۆجالانی لێکدانەوەی زۆر دروستن و لە جێی خۆیدانە، بۆیە کۆنگرەیەک دەبەستن بڕیار لەسەر ئەوە دەن کە کارێکی ئینسانی و دەستپێشخەرییەکی جوان بخەنە پێشێ بۆ هەڵوەشاندنەوەی خۆیان، بۆ هەڵوەشاندنەوەی ئەو هێزەی بە ناوی پەکەکەوەی بەڵام لە فۆڕمی چەکداری بگوازنەوە بۆ فۆرمێکی دیکەی عەقڵانی، فۆرمێکی دیکەی بیرکردنەوە، فۆرمێکی دیکەی خۆڕێکخستن لە قاڵبی خەباتی مەدەنی و سیاسی و دیبلۆماسیدا. تەبعەن نیەتی پەکەکە و نیەتی عەبدوڵا ئۆجالان وتنم ئەبێ دنیاش ئەوەی خوێندتەوە و دەراساتی زۆر گەورە لەسەر کراوە، ئەو فکرەیە بە فکرێکی زۆر گەورە دەبینن ئێستا لە فکری ئاپۆییدا و لە فکری ئەو ڕەهەندەی کە دێتە پێشێ بۆ خەباتی سیاسی مەدەنی بریتییە لە خەباتێکی ئینسانی زۆر قووڵ کە پێی وایە هەموو گەلان و هەموو ئینسانەکان خاوەنی هەویەی خۆیانن و پێویستە بەیەکەوە لە چوارچێوەیەکدا بژین و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لەسەر بنیادێکی دیکەی زانستی پڕ ئاشتی پڕ خۆشی دابمەزرێتەوە و ئیشاڵڵا من پێم وایە سەرکەوتوو دەبێ و بە قەناعەتی خۆشم دەیبینم کە من وای بە گەشبە دەبینم هەرچەندی تورک و عەرەب و نازانم کێ و کێ پەلەقاژێ بکەن لە ناتوانن لە دەستی ئەو فکرە گەورەیەدا ڕزگار بکەن و ئەو پڕۆژەیە پڕۆژەیەکی گەورەیە و هیوادارم کە ئێمەی گەلی کوردیش و وەکو ئینسانی بوون بتوانین لەو چوارچێوەدا جارێک بە مافەکانی خۆمان ئاشت بین و بگەین بە هیواکانی خۆمان. Ji bo 47 girtiyên ku têlên qawîşê rakirin rêze ceza. Li zîndanên Kurdistan û Tirkiyê zextên li ser girtiyan dewam dikin. Li Girtîgeha Sîncanê ya hejmara duyemîn şibakeyên hucreyê bi têlan hatin girtin. Ji ber ku ev têl rakirin ji 47 girtiyan re doz vekirin. Girtiyê bi navê Mehmet Emîn Çeçî têkildarî rewşa xwe agahî da û got, Bi pir hevalan re nexweşiyên astimê heye û têl nahêlin hewa baş bikeve hucreya me. Ev rewş pirsgirêkên mezin pirsgirêkê mezintir dike. Tevî hemû daxwazên me rêvebiriya girtîgehê ev têl ranekirin. Em mecbûr man ku me ev têl rakirin. Parlamentera dem Partiyê Newroz Uysal Aslan mijar anî rojeva meclîsê û got, Li gorî vegotinên girtiyan ev pêkanîn helwesta zextdar û kêfî ya rêvebiriya girtîgehê nîşan dide û mafê bingehîn bi awayekî zelal binpê dike. Newroz Uysal Ayslan pêwîst xwest komîsyon mijarê li girtîgehê lêkolîn bike û cezayên ku hatine birîn bên betalkirin. Li Nürnbergê rojên çandên Kurdî ya 2025 an dest pê dike. Li bajarê Nürnberg ê Almanyayê wê huner, wêje, sînema û çanda Kurdî bi bernameyeke dewlemend ku dê çar rojan bidome were danasîn. Festîval di 28 Gulanê roja çarşemê saet hevdehan de bi beşdar pêşandana folklorê dest pê bike. Piştre jî wê çalakî di saet nozdehan bi konsera Azadî û saet bîstan de jî bi konsara Cemîle dewam bike. Organîzasyon heta 31 Gulanê bi konser, panel û pêşengehan didome. Tê payîn ku gelek hunermend û kesên navdar beşdar bibin. Federasyona Yekitiyên Elewiyan li Fransayê FUAF daxwaznameyek pêşkêşî Dadgeha Cezayê ya Navneteweyî UCM'ê kir. Di daxwaznameyê de Serokê Demkî yê Sûriyê Ahmed El Şara bi sûcên şer û li dijî mirovahiyê tê tawanbarkirin. Daxwazname Şara û fermandarên leşkerî yên Heyet Tahrîr El Şam weke berpirsê qetilkirina nêzî 2000 sîvîlan tên tawanbarkirin. Parêzerên federasyonê bi delîlên dîtbarî di nav de vîdyo û materyalên dîjîtal balê kişandin ser komkujiyên li peravên Sûriyê hatine kirin. Ji Komîteya Hiqûqê ya Federasyona Lîna Bîron got, Ev gilî li ser navê gelê Sûriyê hatiye kirin. Daxwaz tê kirin ku ji bo pêşgirtina sûcên bi vî rengî şara û rêvebirên demkî di çarçoveya Peymana Romayê de bi lez werin lêkolînkirin. Hêjayî bi birxistinê ye. Di Nîsanê de li Ceremanê pevçûn di navbera Durziyan û alîgirên hikûmetê de. 10 kes hatibûn kuştin. Piştî vê bûyerê di Adarê de li peravên Sûriyê êrişên li ser Elewiyan li Laskiye û Tartûsê êrişên bêrfireh pêk hatin. Li gorî daneyên ne fermî di van êrişan de zêdetirî 2000 kes hatine qetilkirin. Li Lubnanê kampên Fîlîstîniyan wê werin bêçekkirin. Hikûmeta Lubnanê û Rêveberiya Fîlîstînê ji bo bêçekkirina kampên penaberên Fîlîstînî yên vî welatî li hev kirin. Li gorî rojnameya Le Orient Le Jour plan dê di sê qonaxan de pêk were. Di nava meha Hezîranê de wê kampên weke Burc Al Baraj Neh, Şatîla û Mar Elias ên li Beyrûtê bên valakirin. Di destpêka Tîrmehê de ev xebat dê bi kampên Celîl û Bedawî yên li Geliyê Beqa û bakurê Lubnanê berdewam bikin û divê û divê ev xebat derbasî kampên li başûrê Lubnanê bibe. Serokê Fîlîstînê Mahmûd Abbas têkildarî mijarê daxuyanî da û got, Serdema çekan a li derveyî desthilatdariya dewletê bi dawî bûye. Divê şert û mercên jiyana penaberên Fîlîstînî yên li Lubnanê bên başkirin. Hikûmet ji bo sînordarkirina hêza leşkerî ya Hîzbûllahê jî gavan davêje. Tê plankirin ku pêvajo di nîvê meha Hezîranê de dest pê bike. Balyozê Amerîkayê yê li Tirkiyê bû şandiyê taybet ji bo Sûriyê. Balyozê Amerîka yê li Tirkiyê Thomas Barrack ragihand ku ev bi fermî bû şandiyê taybet ji bo Sûriyê. Barrack li ser rûpela xwe ya X'ê wiha got, Ez ê di rakirina cezayên Amerîkayê yên li ser Sûriyê de bi Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Mark Rubio re hevkariyê bikim. Rakirina cezayên li ser Sûriyê dê armanca sereke ya Amerîkayê tekoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Sûriyê ye. Her wiha em hewl didin ku misogerkirina siberojeke baştir ji bo gelê Sûriyê pêk bînin. Artêşa Îsraîlê amadekariya şerekî dike. Artêşa Îsraîlê amadekariyên leşkerî yên berfireh ji bo şerekî pir pir enî pêk anîn. Ev jî wekî amadekarî ji bo egera têkçûna danûstandinên atomî yên Amerîka û Îranê ye. Tora CNN di raporekê de diyar kir ku Îsraîl amadekariyê dike da ku eger danûstandinên atoma atomî têk biçin, wê êrişeke berfireh li dijî karegehên atomî yên Îranê pêk bîne. Hêjayî bibirxistinê ye ku îro gera pêncan a danûstandinên atomî yên Amerîka û Îranê li Umanê bi dawî bû. Her wiha tê payîn ku îhtimala binketina van danûstandinan zêde bûye. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.